Ev demeke gocevin din avara Rusya û rejima Sorî û yekînên parastina gediya pega durî raghandinê li dar dikevin. Û îrojî komîteyên hevrêzên xwecihî li Sûriyê diyar kirin gobeşekî nû ji çekan û alavên leşkerî gihan nehêzên kurdî. Komîteyên hevrêzên xwecihî li Sûriyê di rêya daxuyaniyekê de diyar kirin gocevîneke nû di navbera hêzên kurdî û berpirsên ewlekarî û leşkeriyên rejima Sûrî li çar goşeya ewlekarî ya nêzî xeçireya Sabeh Behrat li bajarê Qamişlo li dar ket. Her wiha di daxuyaniyê de hat goçar firokeyên barkirî ji çek û cebalxaneyan giha balafirxaniya Qamişloya leşkerî û ew firoke leşkerî bûn û yên rejîma Esed bûn. Piştî got firoke gihêştina balafirxaneya Qamişlo, civîn di navbera herd û aliyan de li dar ket, da got hevrêziyê bi hev re bikin, bê çawa wan çekan re destî hêzên kurdî bikin, ji bo operasyona kontrolkirina bajarokê Şedadê dest pê bike û tê zanîn got ew xala dawiyê ya Daişê li gundewarê Hesekê. Di daxuyaniyê de hat ku armanca rejimê ji vê lihevkirinê ew e. Dagoriyekê ji hêzên xwe re yên ku li dêra zorê ji hêla Daişê ve hatine dorpêçkirin vekin û li gorî komîteyên hevrêzên xwecihî ku dê rejima Sûrî jî di heman operasyonê de beşdar be. Ku ev demeke hêzên xwe bi beşdariya milîşên Hizbullah li parêzgeha Hesekê bi navê Elûyet As-Sultan kom dike. Ji aliyekî din ve jî komîteyên hevrêzên xwecihî dana zanîn ku civînek li bajarê Efrînê jî di navbera fermandarên leşkerî yên rejîma Sûrî û serbazên Rûsî û fermandarên hêzên kurdî li dar ket û li hevkirina da gobeşek ji hêzên Sûriya Demokratîk berê xwe bidin gundê Minnik ji bo got balafirxaniya Minnik ya leşkerî kontrol bikin.